Prensîba şeşemîn, Disîplîna dêrê rêberên ruhanî. Berpirsiyar in ku bi mamosteyên derewîn ên ku mirovan dixapînin re bi rû bi rû bibin. Em vê mijarê di gotinên Îsa de di vê peyamê de dibînin. Ji hêla erdînegarî ve Zeetra çêlî 40 kîlometre dûrî Paragmûmê bû û hîn bibînin ku ew di vê qonaxê rêwîtiyê de ev rê bi gelek rêwiyan qelebalix bû û li cihê ku name hatiye şandin li gor vê fermanê ji Efesî ji bo Rebbê Rebbê me heta Paragmamîmê û paşê 40 kîlometre şûnda rê li aliyê rastê dizevire û diçe Zêetra. Ew ne bajarekî mezin e wek bajarên din, lê pir bi bandor e. Em di kîtaba Peyxember Yuhenna beşa du ayet 18 de dixwînin. Û ji milyaketê civîna li Zêetra binivîsîne, Kurê Xwedê van tiştan dibêje. Hêjayî gotinê ye ku ev cara yekem û yekane ye ku pirtûka Peyxember Yuhenne ji Îsa re dibêje Kurê Xwedê. Berî wê me ew wek kurê mirov dît ku hat û di nav me de rûnişt. Peyva ku bûye beden lê li vir em wî weke kurê Xwedê dibînin. Yê ku çavên wê mîna pêta agir in, Mîna ku wî yek ji ayetên pêşîn ên pirtûkên temam kiriye, yê ku çavên wî mîna pêta êgir û lingên wî mîna tuncê xweş fikra li vir bi têgeha dîwanê ve girêdayî ye, li vir Îsa bi gotinên rasterast û teybatî dipeyive. Ji serokê Dêra Ziyatra re Bala xwe bidin ayetên 20 û 21. Lê ez ji bo we tiştekî biçûk heye û li vir ew e peyvek ji bo we bi zimanê orjînal ku tê mebesta ku bi serê xwe li ser hişê wî be ne tevaya dêrê 20 li hember te çend tiştên min hene ey serokê vê civînê ev peyvên ku behsa milyaketê dêrê dikin. Û serokê wê tu jina Cezebelê bihêlê em nizanin ev jin kî bû lê helbet em dizanin ku Îsa Belil xerabiyê temsîl dike û em vê çêrokê ji çêroka peymana kevin dizanin. Jineke pir xerab jina Ahab yek ji padişahên Îsraîlê bû û ew kir ku guneheke mezin bike. Wê zînayê kir, Ahab mêrê xwe û Îsraîl kir zînayê, têkilî miletekî pûtperest e, navê wê ji bo danasîna xirabiya jina ku dêra Ziyatra kontrol kiriye û bandor kiriye tê bikaranîn. Min destûr da ku ew di hînkirinê de çêbibe û ew di dêrê de wê û serokên wê van mirovên ku li pey wî diçûn qewimî ji ber vê yekê ez jê re dibêjim 20 lê min heye ku hûn jina Yezebel berdin. Çawa ku Yezebel bi Ahab re kir û di peymana kevin de li ser wî desthilatdar bû, kî dibêje ku ew pêxemberek e û ji çavkaniya Xwedê dipeyive û vedigere şeytan. Ji bo ku ev evdên min hîn bibin û biceribînin ku zînayên bikin û xwarinên ku ji pûtan re têne qurbankirin bixwin, 21 û min wext da wê ku qenc bibe. Bi xatirê te ev cewhera dilê Îsa nîşan dide di peymana kevin de. Xwedê roj û sal dane Îzabel ku tobe bike. Heta ku min zanibû ku dîwana wê tê lê tobe nekir. Xwedê bi tundî dîwana wê kir. Tam mîna Yazebêl di peymana kevn de, di peymana nû de Îsa dibêje du û min wext da wê ku tobe bike û biguhere ji zînaya xwe, lê wê ji gunehê xwe yê zayindî tobe nekir, ji ber vê yekê Îsa dibêje ku dîwan dîwan tê, ayetên 24 û 25 de ev peyam dipeyive, Wî heye lê ez ji we û ji tîziyatra yên mayî re dibêjim, ji hemûyên ku ev hîn kirin tune, ji we yên ku ne xwediyê vê hînkirinê ne, ku destûr nayê dayîn ku bi vê hînkirina jinan re mijûl bibin. Bizane şeytan ji min re bêje ku ez berekî din naxim ser te. 25 tiştê ku wê heye wê bigere, tevlî vê perwerdehiya xedar nebin, ji ber ku hûnê dawî li perwerdehiyek xirab û jiyaneke xirab bînin. Li vir pirs ev e, ev rêber çawa pertek nîşan da, beşa şeş 13, Îsa tiştekî min li dijî te heye, li hember te ku te hişt ku wê te kontrol bike, nifîs ji me re nabêje reaksûna wî çawa bû? Hêvîdar im ku ew ê bi erînî bersîvê bide. Hêjayî gotinê ye di vê demê de Ziyatra yek ji bajarên herî dewlemend ên Împeratoriya Romayê bû û ev girîng e ji ber ku carinan di şert û mercên rehet de û dema ku rewş di nava bextewariyê de ye, îhtîmala ku bawermend winda bibin zêde dibe û ramanên xerîb bipejirînin, em nizanin ku rewşa dêrê li wir her ku diçe zêdetir ber bi kêmbûnê ve diçe heta ku di dawiya sedsala duyemîn a zayîndê de ji bajarê winda dibe. Episode şeş 15 Di dawiyê de ev dêra li Zîyatraya çiraya wê hate rakirin û ronahiya wê li bajarê vemirî Zîyatra em dikarin texmîn bikin ku Îsabel hînkirina xwe ya şeytanî domand û serokê dêrê berdewam kir ku destûr da ku ew fêr bibe û di encamê de ew bî sedema wêrkirina dêrê li wir. Ez bi xaleke erênî bi dawî bînim, ev me digihîne mijara medîtsyonê çawa jinek din û girîng e ji dêra Zîatrayê bi pêxemberê derewînê bi navê Yîzebêl re dibe berhev. Em ji pirtûkên pîroz derbarê dêra Zîatrayê de zêde nizanin û em nizanin dêrê çawa hatiye avakirin. Ji bilî ku mirovên ji Zîatrayê hatine Evesê û zanîna Pawlos bihîstin. Paşê vegerine Zitrayê, wan bawer kir û ev dêr ava kirin. Lê jinek hebû ku ji Zîatra derket, navê wê tê bîra te, navê wê Lîdya ye û bi deryayê ji Zîatra geriya û çû Fîlîpyayê. Ew jinek pir dewlemend bû, Ji ber ku wê cilên binefşî difirot, em li ser vê yekê di Karên Şandiyan 16 de dixwînin dema ku Pawlos tevî Sîlas û Tîmoteos derketin dervayî bajêr. Fîlîpî roja şemiyê roja şemiyê em derketin dervayî bajêr ber çemekî ku li wir dua dikirin, em rûniştin û bi jinên ku li hev civiyabûn re peyivî. Lê xuyabîna wê ji hêla ola cihûyan ve bi rengek pir erênî bandor bî. Bazargeneke bi nefşê ji bajarê Ziyatra wê van tiştan hemû fêm kir û dibe ku bi her tiştê ku li wir diqewime bizane. Îsa name ji dêra Ziyatra re nifisî. Perezkarek Xwedê Ji ber ku ew bi rengekî baş di bin bandora cihûtiyên de ma û guhdarî dikir, binêrin çi qewimî, ji ber vê yekê Xudan dilê wê vekir ku guhdariya Pawlos bike, 15 çaxê ew û malbeta wê hatin îmadkirin. Wê pirsî û got, Eger we dadbar kir ku ez bawermendê Rebbê me û ew jî bawermend bû, wê hingê bikeve mala min û bimîne. Wê em mecbûr kirin ev beş ji nameyê ku behsa jina xerab Îzabêl dike, dihêle ku em nikaribin guh bidin jina mezin a hêjayek bi navê Lîdya, ya ku di dêra Filîpî de bî bandorek pir xurt. Îhtîmal e ku ku civînên dêrê yên pêşîn li mala wê hatin kirin, ji ber ku ew pêşenga mala wê bû û bandoreke wê ya mezin hebû li ser xelkê wê bajarî. Dispilîna dêrê îro mijara sereke ye, wekî rêberên sereke di dêrên heremî de em berpirsiyar in ku bi mamosteyên derewîn ên ku rêberiya mirovan dikin re rû bi rû bibin û bi vê rengî berpirsiyarî di hesab Û Îsa bi vê kesê ku di civîna Ziyatra de serokê ruhanî bû, pir zelal û rasterast peyivî.